Stûrî Xwedê û Tawusî Melekê Navşîrîn a Simayîl Nemirim Sêriya 15 a Serbixwe Fermanda Şingalê. Ez negeştim mafê xwe, qerarê ji min re dayîn, ji min re nekirin, tiştek bo min nekirin. Ez ez bêm zarokên xwe bieyşînim û ez bigama xortê çayê Şingalê, ez spasiya hemû xortê çayê Şingalê dikim, şervanê çayê Şingalê dikim. Spasiya hemû dikim û ew şervanê çayê Şingalê kirîn, ez spasiya hemû dikim. War bika li wî wextî me texsîrî nekir. Çi însanê li gel hizba xwe ba lazim bi kul îbada bi kul mebdeê xwe î dirist ba. Û me texsîrî nekir tiştê ê ji me re kirîn kes tiştek ji me re nekirin. Em nekişne yekî qasî me team nedî. Serê çayê Şingalê ez hemaya a Seîde Şingalî bûm Seîd Seîd pêpirsa leqa hevde bûm. Wezîrê serê çayê Şingalê ez û bavê xwe kurê xwe gel bûn û heta vê gavê ez Ez li wî mafî bûm, mafekî min ji min re nekirin. Wextê ji wî mafî dihate wê derê tiştek ji min re nekirin. Û me gele teabû dî û gele me zehmet dî. Ez hatîma li gel xortê çayê Şingalê tevdî wan bûma û ez hatîma li harîkariyekê bo ji min re bikin û ez bo wan bikim hemû xortê çayê Şingalê ne û Êzîdxan e. Texsîrî nekirin. Ciwamêra li 38 heta vê gav de ji çayê Şingalê re texsîrî nekirin. Wextê lorî me ve tanîn û bacê di wan jê bin û ere hol lorî tanîn û qelabe tanîn û xortê çayê Şingalê û keç û jinê Êzîdiya xelas kirin û derbas kirin em supasiya hemû dikin û her çar parçeyê Kurdistanê jî. Hekî ez vê axiftina xwe bêjim xortê çayê Şingalê û her çar parçeyê Kurdistanê ê îba ê mebdeê wî heba û şervanê Dilê we ser harîkariya van xortê Çingalê kirî û van jinû êzê kirin spasiya hemû dikim. Ez ez texsîrê nakim, ez wa'dê didim te ez tevdî wan bibim. Ez texsîrê nakim, kul mebdeyê xwe, bi zarokê xwe ve, bi mala xwe ve em texsîrê nakim.